Piştî kar û renc û zehmetek di jiyana xwe ya genciyatiyê de derbas kirîn û xizmet bo xêzan û welatê xwe kirîn, bina salveçûn û şiyanên karî neman, piraniya wan îro xanenişîn bûyne yên fermanber û pêşmerge. Rojane qesta çayxanê dikin li senterê bajêrê Duhok. Ev çayxane bi çayxana pîremêran dihête nasîn. Xwedê pismam em spêdê dê tiştê xwin an piştî nîvro dê ne sûkê tev cimaetê herî di bixwe axivit herî kê sohbetekê dê kir. Li gavê ev ya teqaet yê resmî tenê ew jî kêm nîvî kirî û her sê heyva carekê tene. Em jî hema tê nevêrê heta êvarî bixwe taxivîn roja xwe pê vedibîn êvarî çîne. Dema em wextê teqaet bûn em têne vêrê kem hevalê têkin hemî li emrekî ne vî emrî. Têne nisbeta me ez xwe têm tizbiyat firoşim. Piştî ez teqaet bûm. Berî teqaetî jî ez fet hatime vana ve 6-7 saleke. Têne vêrê hema bi xwe tizbiyat firoşîn û bi xwe sebetê dikin û bi xwe ev ev felan e ev ev zistan e ev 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 bi xwe sebetê dikin û tavîn û roja xwe diqetînîn û. Elhamdülillah êre dûka xûşa sîka tizbiya di pîremêra pîremêr hest sax bin Xwedê emrê we dirêj ke me li gela dinya xorî ha. Îro baş e Allah bi xwe besê dinyayê dikin bi xwe besê siraz dike besê dinyayê dikin li kemek hevcî hêra nayê em pîremêrî em tobedarî elhamdülillah he baş e û çi bikin bi xwe şûlekê bike ketba helal dara bi xwe dersê helal rizqê me neke. Li vê derê piraniya pîremêr û xanenişînên bajêrê Duhokê tirî nexarê. Her yek sohbetekê û serhatiyekê diketin û rojê dixwe li bajarê Duhokê li van ciha derbas dikin. Selam Balayî, Dengê Emrîka, Duhok.